Dinya germ dibe û çine rakirina mûsimê îsal jî êdî dest pê kiriye. Hem laliyeke ceh û laliyeke genim jî êdî cotkar berhemên xwe berhev dikin. Lê bi keyfxweşiya ku berhev dikin li aliyeke din jî çav û guhê wan li Rêveberiya Xweser e gelo wê kengê nirxê ceh û genim û her wiha berhemên din yê mewsima îsal diyar bike ji ber ku di wextekî bi vî awayî de careke din hinek kes di bin navê bazirganiyê de keysbaziyê dikin û dixwazin berhemê cotkaran ku bi te'ba xwe ewqas zehmetî pê re dîtine bi erzanê ji wan bigirin ji ber vê yekê jî cotkar ji Rêveberiya Xweser dixwazin di zûtirîn demê de êdî nirxê van berheman diyar bikin. Li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê cotkaran dest bi çinîna mewsimê xwe kirine. Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê hîn jî nirxê kirîna genim û ceh eşkere nekiriye. Cotkarê bi navê Hemûd Îsmaîl ê ji gundewarê Girê Spî yê Kantona Firatê ye, derbarê nirxê kirîna genim û ceh de axivî. Îsmaîl diyar kir ku bazirgan bi kêfa xwe bi bahaya ceh û genim dilîzin. Li herêmê her bazirganek li gorî kêfa xwe bi buhaya ceh û genim dilîze. Em neçar mane ku em çawa mûsima xwe bifiroşin. Ez bang li Rêveberiya Xweser dikim ku buhaya kerîna ceh li sûkê weke genim diyar bike da ku bazirgan keysbasiyê nekin. Di wextê hîn nirxê ceh û genim diyar nebûye de keysbaz ketine tevgerê. Li bazirganan hewl didin berhemên cotkaran bi nirxên erzan bikirin. Çavên cotkaran jî li hêviya rêveberiyê ne. Ehmed Mihemed jî da zanîn ku bihaya kirîna genim li sûkan hindik e. Pêwîst e aliyên berpirsên ên Rêveberiya Xweser bihaya kirîna ceh biriya komîteyên pispor diyar bikin. Lê heta niha Rêveberiya Xweser buhaya kerîna ceh diyar nekiriye. Di 24 ê Adarê de biryara duda derxist. Li gorî wê derxistina ceh ji bo dervayê herêmên Rêveberiya Xweser biriya deriyên fermî erê kir. Par, Rêveberiya Xweser nirxê her kîlo genim bi 43 sintên Amerîkî eşkere kiribû. Wê demê rêveberiyê bêtirî milyonek ton genim ji cotkaran kirî. Îsal jî ji ber ku barana baş bariya û berhemên sûd derketiye, tê payîn ev rêje hîn bêtir bibe.